Em biçin kampa Domîz, kampa Domîz ku êdî ji kampekê zêdetir bûye bajarokek, bûye weke bajarekî biçûk, ji bo penaberên Rojavayê Kurdistanê wê guhertinekê di sîstema xwe de çêbike. Hejmara penaberên di kampê de wê ji 54 hezaran dakeve 35 heta 40 hezaran. Sedema vê yekê çi ye gelo? Penaberên di kartên nerêkxistinî de bûn wê bi ku ve werin guhestin? Ew kesên ku hejmara wan zêde bûye wê bibin kampeke din. Ka em binêrin ew penaber wê biçin kampeke çawa? Kampa Domîz raserî guhertinê tê di jimarên akinciyên xwe de. Ji ber veguhestina 500 xêzanî bo kampa Domîz du û nêzîkî 900 xêzanên din bo kampa Gewêlanê. Veguhestina bo kampa Domîz du dike ku rojane tu bibîne malên li kampê Domîzê ser du mîtorên sênig bi temamî diçin cihên bo van mala li Domîz du hatine diyarkirin. Em wadatênî ser motora yek pêş yek paş. Em du hev dimeşin ji vir heta kampa Vaydiyê. Em ê konê wan bigihînin wê dekê fîsebîlê ku ew jî konê xwe istiqrar bikin û bisebitînin. Yek pêş yek paş. Em datîn ser sindoqa wî û em dimeşin. Ji ber elemê vê dekê ev perê xwe di wa dayî û ser wa kelifî yê û li vê dekê kesî wa tune wê. Rajên kampa wa neqilandin wî alî û mêwa bin wê dekê. Xwedanmalên veguhestî astingiyan dibînin di veguhestinê de lê ew ji dû vê veguhestinê hêviya xweşiyê ji xwe re dikin. Der xweş bû me re bes pişkî eşqe hebû rê teng bû wê dê pişkî firê xweş a bes xedemadê pişkî ji me re kêm foks kêm in halên av pişkî kêm herekayê nakê wekî dî hemdulillah yanî cem xweş mirtah em ji vê dê xweştir ji me re yanî rastî ew der yanî qayîdê me ne çilo bin cê me xweştir bi rastî ew der. Rêveberiya Kampa Domîz jî dibêje êdî wê kampê bi rêxistin bike û wê hewl bide kampên din jî bike mîna Kampa Domîz. Yanî bi şiklekê gelekî yê mufaci gelek penaber hatine bêrê. Ser wî esasî gelek menatiqet eşwaî hatine danan. Teqrîben me 1800 aîle heta nû ke eva du sala yê hatine danan bi şiklekî eşwaî. Bi şiklekî eşwaî yanî ne xîbeta wan sab be, ne kehrebê bi şiklekê dirist gehte wan, ne av digehte wan e. Teb'an li wêrê hemî tiştê hey xîbetê hatine danan bi şêweyekê gelek yê yê munezam yê rêkûpêk, kehreba wan, ava wan, her aîlek pitir ji heft nefer a em du xîbeta dideynê, em dibêjinê plot yanî qaîde. Pêşewa Behlewî, Rûdaw, Kampa Domîz.